Di bernamê Abor yê vê hefteyê de em ê behsa babetekî bikin ku dikevîte nava meha Remezanê. Yek ji wan babetê qorixkirinê, bilindbûna bihayan, bi delîvewergirtina zêdebûna xwestê li ser kelûpelên rojane û yên serekî bo jiyana berdewam ya hevwelatiyan ku pêdivî dibinê bo dirustkirina xwarinê ji wan kelûpelên ku ji ber rojîgirtinê xwest li ser zêde bûye, çawan di nava bazaran de hatine qorixkirin û çawan em ê bikaribin diyardeya qorixkirinê di bîrewerî û helkeftan de di nava bazaran de binbirr bikin. Dudu, ya ku em dixwazin di bernamê abor de behs bikin, bazarê germ di meha Remezanê de dikeve şevê. Çawa em ê bikaribin berdewamî bidene bazarên şevê ji ber ku geştyar dihên û gelek fermanber û karmend hene dewam û pêdiviyên wan yên yasayî dikevin spêyan. Çawan ew ê bikaribin bi şevê mifay ji werbigirin di bernamê abor de. Em ê vê yekê bizanin. Xêr bên bo bernamê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Beriya ku em biçine nava şîkariya aborî li dîv pîverên zanistî em ê bi vê yekê dest pê bikin. Raw boçûnên hawelatiyan li ser giranbûna tiştan û kelûpelan bi taybet ahên xwarinên di nava bazaran de li Başûrê Kurdistanê çawa ye? Ew dibêjin em rojane dibînin tişt giran bûne yan jî ne. Ka em hindek raboçûnên hawelatiyan wergirin. Bereket yo vekiriye li destpêka Remezanê roja ewil bijin deh rojê ewil rehme yo nîvekê jî ewsat û xeyr û ca erebî dijin xeyr nîveke wê xeyr e û bereket heta rojê exîrê xeyr û bereket yo di Remezanê de ew xêr yo çi ye ew xêr yo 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 feqîrî ye ew xêr ew bereket yo di nav mala feqîrî de ne nav mala zengîn de nîne yo nav mala feqîrî de ew mirov ew ê ew ê tacirê Mezin dewlemend, heke bes zikota xwe bîne derê, mala xwe bînte derê, tu hel gije vera bigirî heta digihête tenoyê xwe zeng xwe feqîrek jarek sê sala jî sê sala jî hew wî pareyê bixwit ew pare xilas nabît. Ew bagirdanê tacirê zexm nokeyê çi kirî? Noke ew tiştê giran kirî. Sîka mobayla giran e, sîka cilka giran e, sîka fêqiya giran e. Temate roja ewil destpêka roja ewil temate bi xiyar tune hezar û nîv e. Ma ne cerîme ye, ma ne heram e, zulm e ve zulm e. Lazim e çavî te li feqîrî bîtin, bexde cîranê xwe ku çi dixwe, çi naxwe. Nisbet aborê jî meselen ev tiştê tu dibêjî hindek îstiqlala Remezanê tên û tiştî ser hewlatî gîran tên û mirovê bisilman. Xwedê cihê daxê ye. Bizna Xwedê jî lef me xwe wekî dikandar çi tişt me nedîtiye giran bûye. Erzan bû bilekis wekî bazarê me û giran nebûye. Bes meselen wekî kelûpelê dixwarinê bît an yê vexwarinê bîtin. Ya ji min ve gele ca çima market û jî min ew jî hêjta nedîtine giran bûn. Îstala min nedîtiye sema tekinê. Bes hindek xezire û hatine meselen xiyarin bacanin tiştê tosa fêqîne. Ew hêjta rastî digiran bo feqîr û jare. Çunku Remezan e û rojane jî alem pêdivî fêqî ye û xezerawat ye da meselen xurmana te dan hem bimînin. Vêca ew jî sebebê xwe têne derveyî welatê ji Tirkî têd meselen ji Îranê têd. Hêjta baca ser meselen heke bac rakir bû ihtimalê tên erzantir bû ser alemê rasta bû. Vêca wekî jî hînî destê hikmetê de heke hikmet harîkarî van tacira biket û tacir jî zamîrê xwe mirtah kene teyva Remezanê de Gazina ser wan jî namînin. Îşla dê ew jî çareser bin. Ji ev tiştê gironiya sîkê de noke yanê para pitirê yanê sehemiya dikevî. Yanê seydoy cami'ê bigire, malayê cami'ê bigire, mesûlî bigire, dikandara bigire, tacira bigire, xir tişt heyek mesûle bi nahiya xwe ve. Evel nahiya çi tê teqafe nîne. Divê teqafete zêde kin. Heyek pileyê xwe ve. Yani ev giranî heyva Remezanê tiviya heyva erzaniyê bît. Heyva xêra xêr û xêrata ya feqîr û jarî ye. Ev e bileks lê hat. Tişt girantir lê hat. Heyekê îstiqlalê lalê xwe dike. Diyê heyî bîdaa helgirtî berî heyva Remezanê û di Remezanê de helgirtî do giranî firoşît. Eva nûka ya derametê yanî bajan sor kir 150 û berî Remezanê nûka bû sê qatî 750. Feqîr neşê dikirî. Ya şitî girantir lê hat. Ya dî nûka yanî sayiqê taksiya para pitirê gazindê dikin. Benzîn giran bû. Yanî ev tişta xirtî bûye em hewale bikin heyek bi layê xwe ve Thaqafetê mişekan mala bi layê xwe ve, seydoyê camiê bi layê xwe ve, ez tu ve, heçê bît bes çêna bît em istiqlalê bikeyn. Def me bi xwe se'er her yê di berê ne. Île tiştek nî bêtin yê giran bît heke wekî dî her se'er di berê ne. Li dîf zanistên aborî diviyabît karîgeriya meha Remezanê çawa vegere ser aborê Başûrê Kurdistanê, ser livînên bazarî, qeyrana darayî û aborî û kedwarane çawa bazar û livînên xwe di meha Remezanê de bandora xwe li ser aborê Başûrê Kurdistanê tomar kiriye. Ewa li dîv zanistên aborî tête pêşbînîkirin bi rengek ye û ewa ketwar eva weqeha li sertaserî Kurdistanê li parêzgah Dokê bi taybetî bazar bi rewşek hatiye. Heger em sehkênê carê li ser astê vebûn û daxistina bazarî li Herêma Kurdistanê bi taybet li Dihokê renge heta saet yazdeh nîvro jî bazar yê girtiye heta duwazdeh nîvro jî hindek dikan kitûma divebûyne wekê dî taze piştî nîvro dest pê dikin piştî nivêja nîvro û heta bere bangê spêdeya îhtîmala pişevê pitir bazar û marketînka hey. Ev jî vedigerîtin her bo yekê ku dinya mewsimê şitayê germ e, zehmet e mirovê projeyê ger spêda bêt marketîngê biketin. Pişevê pitir derfet û delîva hey çunkî yê projeye û du pitir babet yê girêdayî xemla Remezanê yanî bo yek keltûrek ev riket nav me şevêt Remezanê vejîna bazarî pitire hey, livîna bazarî pitire hey, geşeya bazarî pitire hey ji rojêt Remezanê ew jî her ji ber hindê ye ku xelkekê nivistiye û xelkekê westiyaye şev ya bûye roj, roj ya bûye şev. Li ser astê xwest û kirîn û firotinê bazarê bi şêweyekî giştî em dişên parvekin ser du buwara. Buwarekê ji wa bi rastî rêja daxwaziyê li ser wî bazarê gelek dadikevîtin, her bi êkcarî namînîtin renge Babetên girêdayî ciwankariya yê bîko zava, babetên holên daweta, babetên muzîk û babetên girêdayî pitir keyfê û xweşiyê piçekê lawaz bin. Zêdebarî wekî berûbûmê çandinê û xorakî û xwarin û vexwarin daxwaziyeka êkcar zor li ser zêde dibîtin. Her çende ne bihane ye meha Remezanê daxwazî li ser zêde bîtin. Çimkî meheka zor normal e û berovajî mirovê projîgir, mirovê bisirman Kêmtir xwarin û vexwarina dixwin divêt kêmtir bazarkirinê jî biketin, kêmtir mezextiya bi me zêxîtin bes çunkî ew jî bûye keltûrekê di nav me çav pitir tişte tiştî dilê însanê yê yê rojî tişte xwarin û vexwarina hemî tiştekî bi lêhmişt kirrîtin wate bi şêwekê berbelav, bi rotîn û bi zorî Qebarekî kerî tu dibe te mal û kêm tê te xwarin û kêm tê te bikarînan, ji ber hindê jî rêjên fêrodanê yan jî perweçûnê yan bermayikên xwarin û vexwarina di meha Remezanê de berawirdê digel mehê dî qebarekê gelek mezin e. Remezan yanê ki ji layê aborî ve em şirove keyin wekû wekû mewsima ye. Ma ji tî mewsimê ti geşt û guzarî, ji tî mewsimê ti Tu meselan yê emrê yan yê hecê yan yê mewsim yanî mewsimeke bi zava aborî tê de wekî dibêjin kesafe çêdibit, quwet çêdibit, hêzeka pitir. Xergek li vê heyvê yanî wekû dibêjin divêtin êvarî tewîza wê zehmeta xwe biketin an jî tewîza xwe ya nefsî biketin ew bê xwarin û vexwarin û yanî nefsîyen xwe têr gedeve dê ji ber hindê pitir mezêxîtin da ku êvarî fitara wî bi rengekê dî bit ya ciyawaz bitin şîvê tu yê heyvê dî. Cudahiya livînên bazarî di meha Remezanê de di ev sala de di gel par sal çend e? Bazirgan çi dibêjin? Ji ber ku ew texa taybet in û hîratiyê livînên bazarî li cem we hene. Ew dibêjin livînên bazarî di meha Remezanê ya îsal de germtir in yan salên raborî. Ev sale û par ev sale gelek ferq e. Ratib dan, wez'a alemê xweş bûy, şer nemaye, tişt nemaye, alemeke ne'î temîn bûy, emaneteke hey, alema tê bi xwe alemeke tê bi xwe dikeritin. Xwedê par ferqî geleka kêm bû, gelek û gelek sîka bê ser û ber bû. Şerê me û Eyda bû, Îdaişa bû, mîsilê wez'ê neyê xweş bû, wez'ê neyê dirist bû, alemey ne ta dilê wî ne û û ne çêm xwe çekî keritin, ratib û ma ratib nebûn, kêm bûn gelek. Ev sala sî geleka baş e û ratibê teyn û û alemeka têtin û wez'ê baş e û xweş e û emaneta heye û yê têne sîkê heta ewilê Remezanê tên heta bîstê Remezanê jî alem têtin bi xwe dikiritin û. Beriya ku em bi pîverên zanistî bizanin ka qurixkarî di nava bazarên Başûrê Kurdistanê de di meha Remezanê û bîreweriyan de dihête kirin, kam hindek ji cûrên wê bizanin. Cûrên qurixkariyê li ser siyan hatine dabeşkirin û biparvekirin. Qurixkariya giştî ev a ku hikûmet diket li ser kertê giştî wekû kareba, av, perwerde, tenduristî û heta dawiyê ji wan sekterên giştî yên serekî girêdayî bi jiyana xelkî ve. Ev cûrê qurixkariyê li Başûrê Kurdistanê nehatiye dîtin. Qurixkariya reha anku kesek yan layenek berhemînan û bibazarkirina madeyekî dêgirîte destê xwe Bi tenê, bêy ku hîç kesekê dî mav hebît di berhemînana wî de yan di bazarkirina wî de. Qurixkariya yasayî, ev jî cûrê sêyê qurixkariye ku hikûmet bi yasa mafê qurixkirinê didete kesekî yan layenekî li ser berhemekî di nava bazaran de. Taze em ê bipirsin, erê li Başûrê Kurdistanê diyardeya qorixkirinê di meha Remezanê û bîreweriyan de dirust bûye? Bo nimûne bo vê meha Remezanê û eger dirust bît li çi ast e? Bila em mutewaqî bîn. Pêxemberê me silav ser bin di fermûdeka pîroz de dibêjtin, La yehtekirû îllel xatî. Wate kes qorixkariyê nake tenê mirovê şaş nebît, ew ê şaş di îslametiyê digihîtin. Mixabin hemî helkeft û bîreweriyêt olî û ayînî û neteweyî û heta gelek cara babetên dî jî her demê daxwaziyeka zor ser bazarî zêde bû, rêjeka berçav ya bazirgana ya kompanya ya belêndera ya dukandara keysê xwe li xelkekî li hewlatiya li bekarberî dibînin. Wate tişte di çarçovê qorixkariyê de. Mixabinî ve ez dibêjim ewa di vê remezanê de çêbûyî li parêzgeha Duhokê Gelek tişkê giran bûyî. Panzîn ya giran bûyî 690 ta 700 a çûye nêzîkî 740 a 750 dînar e bû yek lêtir. Şit yê giran bûyî yek roj berî Remezanê bi 350 a bû bi 400 a bû nûke bi 650 a bi 700 a ye. Gundûr yê giran bûyî her wisa. Xwarin û vexwarinê di goştê spî û mirîşk û berhemê diyê di sotemeniyê û rengê kareb jî bi rêjeyeka berçav ya bilind bûyî. Yanî bi rastî Heger em parêzgariyê ji mafê bekarberî bikeyin, viya bîtin em xwe bêdeng nekeyin. Çimkî vê tiştekî dî li pêş çavê me bîtin. Ev rûke bazarê me yê parêzgeha Duhokê rastewxwe yê Herêma Kurdistanê bi giştî, peywendiya bi aborê Tirkiye û Îranê ve heye. Çimkî ew her du jêderê di hatina kelûpela ne bo nav bazarî. Li dîv rewşa ev rûke wan her du welata bihayê tîmenê îrenî yê Îranî û lîreyê Tirkî bi rêjeyeka berçav yê dakeftî û pitirî 135 sedê parê wayê şikestî. Yanî vebîtin ew kelûpelê Tirkiye û Îranê di nav bazarê Kurdistanê de di meha Remezanê de nêzîkî 35 sedê 40 sedê bihayê wayê dakeftî ba. Bes mixabin ev rûke sehkê bazirganê me tiştê xwe ne erzan kiriye, berova jî hindek ji wayê giran kiriye û ev ê çi çarçovê qurixkariyê de û necêbecêkirina yasa jimare sê ya sala 2013 ew dibêjine yasa kêbirkê û nehêlana qurixkariyê. Qanûn il minafse û men'il îhtîkar yasayeke ji Parlemanê Kurdistanê derketî, pêdivî bû civata bilind ya nehêlana qurixkariyê li Herêma Kurdistanê hatba damezrandin, bes mixabin ev rike ev e teqrîben pênc sal bi ser wê yasayê ve çûn heta nûke yasa bi xwe neketiye warê cêbecêkirinê. Me wekî Komela Parastina Bekarbera pitir ji carekê dîvçûna vî babetiya kirî û li dev me û li dev xelkê hemiyê Yasayê çi qîmet û çi biha nîne heker tenê hibrê li ser kaxezê bîtin û nekefte warê cêbecêkirinê. Gelek cara delîve û helkeft û bîreweriyê ayînî. Bazirgan bi xwe dikete firsayeka baş, qazancekê mezin demekê kêm de dest bêxîtin. Mixabin jî pitirîya wa bazirgan ev kelûpela giran dikin. Spêdê heta êvarî projî ne, bi şevê jî yê li terawîhe û renge niyeta hec û umra jî hebîtin. Yanî bes dînê îslama pîroz wana biştin û mirovatî û wijdana kirrîn û firotinê jî di nav civakê me de ev ê qebîl nakin. Ka em behsa bandora qurixkariyê li ser aborê Başûrê Kurdistanê û li ser aborê cîhanê bi giştî bikin li dîv pîverên zanistî. Qurixkarî eger di nava bazarekî de dirust bibe, dibe sedem ku sîstemê çînayetî li nava civakî dirust bibe. Anku dewlemend evê ku qurixkariyê diket dê dewlemendtir bît, hejar yê ku berhema dikirît ji qurixkarî dê hejartir bît û cudahiya di nêvbera astên jiyanên her du layan de dê gelek bi zeqî diyar bin. Rêjeya helawsanê dê zêde be di nava bazarî de û xerciyatên xelkê hejar û sivîl dê ew jî zêde bin. Heta ku bigehin wî astî, êdî dibe bi zehmet be ew bikaribin wan kelûpelên dixwazin bi dest bikevin. Kêmkirina rolê wan berhemên di nava bazarê de ku hatine qurixkirin, ji ber kêmiya hebûna wan yan sinûrdarkirina wan di destê çend kesan de, anku bi giştî bandor dê bi giştîtir li ser aborê giştî yê welatî vegerin bi xirabî. Ji aliyekê dîtir, cuda ji babetê qurixkariyê lê her di meha Remezanê de û diyardeyên nava bazarî, ji aliyekê dîtir kiryar û firoşyar û bazirgan dixwazin di şevên meha Remezanê jî de, Wekî rojan berdewam bazar di vekirî bin, heta ku livîn zêdetir bibin û kelûpel di destê hindek kesa de nehêne qurixkirin û xelk bi azadiyanetir bişên kelûpelan bikirin û kirîn û firotinê bikin. Erê ev yeke bo bazareke weke Başûrê Kurdistanê yan li ser astê bazarên cîhanê standard e bazar di vekirî bin bi şev û roj yan jî ne? Bazarê Remezanê û bi şevê yanî ez çi bêjime te heke mistemir bi şevê hebit xelkek îhtîmale dê çêtir bit em va dewleta em gelekî çûn îhtîmale ne ez xelkekê çûy dîsa heke meselen va dewletê di erebî ji ber germê îhtîmale havîna xaseten bazarê wa bi şevê ye salê di noteha li Bexda hema bazarê wa xir bi şevê bû me dît bûn va dewletê di Ewropa dê çî Şerîkatin xirb şevê ne yanî heke bi şev jî vebit xelkekî hey dê bi roj şêt şol ket dê karê xwe ket bi şevê dê te bi xwe seke tirimbêlekî nûke ne wekî berê ye xir telefon in û dî niyazbînê ye û dê biştê vê sarê dê bi şevê yê diket erê wela heke bi şevê hebit mistemir xelkek dê bi xwe mifayê ket dê pitir şol vebit bi şev û roj dê hebit yê hey bi rojê nagehet ber yê hey dê ji dîrêt yê hey dê ji ewî diyêt meselen min bi şev bêt ez çime Erbîlê hin heke bi şev hebit Em em jî iqtîsadê Kurdistanê nûkê pêş ket yanî şêt hemî wexta kirîn û firotin hebit ne ku tu bêjî ştî daîrekê ye îlle roj em veken. Niya xasatan em dijin Remezanê rojê ji ber ne bes piştî Remezanê heke tiştê wisa hebit xelkek dêt ne bes kirîn û firotin sîkêt me jî yanî li Duhokê xasatan li Kurdistanê hema bi şevê şelelek keftê. Ma'al-ilm em dewleteka herêmeka siyahî ne yanî heke bi şev jî hebit Xelkekê biyanî dê qesta me ket wekî sîka erda vicam hez ken jî heke bi şevek xelkekê me bi elimit em em dê veken keyfa me jî dêt çiko şolê me bazirganî ye bi şev û roj em şên xizmeta xelkê xwe bikin. Xwedî dê gelek ferq bitin. Dê gelek ferq bitin. Alemeka hey muwazif in, alemeka hey edî tenê ne dêne sîkê bi xwe kevin bi rojê nagehin bên. Dinya germ e, dê êvarî jî heta saet du sê yê li dewamê dê êta mal şîva xwe xwe dê êta bi xwe vala. Ya evêd biçîk bayê 40 50 deftera têne firotin heta 100 deftera. Evêd mezin jî teyb xwedê heta bayê 200 deftera û 300 deftera têne firotin. Biznesê bi şevê anku wekî em bêjîn market yan kirîn û firotina bi şevê îlla mewsima bit. Yan mewsimê di siyahetê yan jî remezan e yan wextekî yanî ku wekî dibêjin nizîkî eyda ye yan hindek munasebatêt wetenî ne yan jî yêt niştîmanî ne vê tenê hemî Di wan wexta de zext zêde dibî ser sîkê ku wextê adî roj û roj û ew têra nakin mecbûr in nîken ew çê bi şevê. Vêca Remezanê nexwestime xelkî heta êvarî yê di şola de we ew şiyan nîne di şolî de an jî piştî dewamê westiyaye û yê tênî ye û yê birsî ye biçitin sîkê bazarê biketin. Bes eger em bêjin ku hemî salê vekirî wê ew tiştekî ne mumkin e. Çunku hemî salê şiyanê aboriyê welatiyat mehdûd in. Neşên hemî salê bi şev û roj tişta bikirin. Heyvekê de dişên. Çend rojê Newrozê de belkî. Çend rojeke berî eydê belkî. Ew jî çi tiştî bi rojê çinku naçinê. Eger bi rojê biçin Remezanê de ekîd bi şevê dê pal dane dibe çinku ewana roj ya kiriye wext bo paldanê dê bi şevê çin. Aborê me jî ne ew xelkekê me ne ew hind xudan şiyanê aborî ne hind dahatî ew bitêt ku bişêtin di 24 saeta de an şev û roj hema berdewam mijîlî kirînê û firotinê bîtin. Şiyant mehdûd in. Lewma li hindek dewleta îhtîmal e ew ê ku ez bar nakem ji îla hinde bingehê pîşesaziyê ku yê mezin bin yan jî cihê geşt û guzarê bin li wêrê xelkek projeyê pitir îstîrahatî diket an mumaresa hîwateke mueyen diket çite avê çite çiya we bi şevê diêt bû îstîrahetê bû kirînekê tiştekî pitiviyek xwe. Di encamê dawiyê yê bernamê aboriyê vê hefteyê ku em gihiştinê bi vî awayî bûn. Me û hewe bi hev re dît ku di meha Remezanê de bi şevê bazar germ dibin. Ji ber ku zêdeya xelkî ji ber rojîgirtinê û mandîbûna xwe bi roj dernakevin. Ji ber zêdebûn û bilindbûna pileyên germiyê bazar bi şevê germ bû. Em dikarin di gelek bîrewerî û di gelek werzên taybet yên guncayî digel rewşa keşûhewayî û digel hatin û zêdebûna geştyaran bazaran bi şevê germ bikeyn heta ku pêgehê aborî li vî welatî germtir bikeyn û bihêztir bêxîn, qeyranê ji aliyeke din siviktir bikeyn. Ji ber ku kirîn û firotin, livînên bazarî, temamkirina bazneyê aborî yê her welatekî çi girîngî û çi peywendiya êkser bi wext û deman venîne her demek guncay be milet dikare mifay jê wergire. Ev yek. Dudu, babetê qorixkirinê di dema diyardeyan de û di dema bazaran de dihête berçav. Ew wê yekê digehîne ku sinûrên yasayî pêgehên aboriyên hatine şikandin an ku bi kurtî bi yasa em dikarin qurixkariyê di bîra wereyan de di bazaran de kêm bikeyn û ji aliyeke din bazirgan bi xwe divê vê yekê bizane ku hevwelatî her yê wî ye û her kes û karê wî ye. Xusaretbûna hevwelatî xusaretbûna aborê miletekî ye. Bi giştî di bîra wereyan de bila hevkarên êk bîn li ser aborî. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bûn. Ta aboreke din her şad bin.